Li Tirkiye pêketiyên korona her rojê bi dehan hezar zêde dibin. Li gor daxuyaniyên Wezîrê Saxlemiyê, roja pêşemê li Tirkiyeyê 32 hezarî zêdetir mirov tûşî nexweşîna Covid-19 bûne ku 6500 kes li nexweşxana tên derman kirin. Her wisa heman roj 187 kes jî mirine. Hêja gotine ku ji meha nihan vir de 14300 kes ji nexweşîna Covid-19 jiyana xwe ji dest dane. Hikûmet ji bo pêşî li belavbûna vîrusa korona bigire biryar da ku dawiyên hefteyan qedexa çûn hatine îlan bike. Wezîrê Saxlemiyê dibêje divê hejmara nexweşan kêmtir bibe ji bo ku barê nexweşxana siviktir bibe û dest nîşan dike ku zivistaneke tarî û dirêj li pêş gele. Rewş gelek giran e, yani niha hûn derkevin sûkê bigerin di her malekê da, di her xizmên her kesî da ên ku vê nexweşîna hinek derbas kirine hene, hinek jî an ha derbas kirin, hê ku jiyana xwe ji dest dane hene, yani li nexweşxana herî ya ku ev nexweşên Covid-19 lê dinêrin ya lêkolînê da her roj mirin çêdibe, yani hin rojan de 15 kes cenaze yên Covidê ji wê de dertên rewş ber bi zivistanê jî ku em çiqas hatin rewş her ku çê xerab dibe. Nexweşxaneya Gazî ya Şergîl a lêkolînê jî kirine nexweşxaneya pandemiyê û nêzî 200 nexweş vê tên derman kirin. Hewş û dora nexweşxanê jî ji mirovan tije ku piraniyên wan li benda xeberek xêrî ne ji xizmên xwe yên ku tûşê nexweşînê bûne û li nexweşxanê tên derman kirin. Xalê min em di gunda yê ku en mehfeza xwe dikir ew bû. Em xweş nizanî yani pir mehfeza xwe dikir. Bê maske derneket royê pêncera şu camî tune şu cikî jî me ji fehm nekir ku ket gedê wî ji ket, pîreka wî ji ket, pîreka wana şikur durumayê baş e. Bûka wî ji ketin yani malbata wî hemû wana ketinin. Ez bi xwe ji ketim. Pir zor me dikir. Ez min xwînan de da diketim tayê ez tam halsiz bûm. Welat ez başim inşallah. Derbas kirim. برای مکت لگن ایلک او کت ام کس نشو هندی من میوه و فلان و بیوان خوارناوی یترلی جرد شاندن تفهم کت پر میوه خوار دوی روی توی جارا خو بشو ولی باشو کسی جنج گندی ما یک شو بلدیه و کت آنا دوست مال کسی نکتی کالا زها گندی دوری واریانا حق دوری کتنه گندی ما هی نکتنه آوا برای ما وشوی دعوی یکی کرونا کتو و شوی مولودای خوندی و هاد مالو ولا کت Diger ku her roj hejmara nexweşa tê ragihandin jî Dr. Harîs Yêlikaya dibêje Wezareta Saxlemiyê hejmarên zelal û durust nabêje û reqaman bi yekîtiyê doktorên Tirkiyeyê re jî parve nake. Ew rekamên ku bi gelemperî li Tirkiye jî dibêjin nêzîkî 30,000 ew jî ne rast e bi rastî jî. Yani gorî hesabê me ana li Tirkiye nêzîkî 6000 7000 her roj ev nexweş hene. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.